Yek, dido, sisê, rabe ji xew sibê, bişo ser û çav, bike tevger û gav. Rê bigire sîpan, şagirtê dibistan, çar û pênc û şeş, li rê xweş bimeş, heft û heşt û neh, sal 12 meh. Silav bînerên hêja. Ev helbesta Konê Reş bû. Yek ji wan helbestên gelekî kevn ê perwerdeya zarokan em dixwest ji bo parve bikim. Em ê xeleka xwe berdewam bikin. Dubare ez ê bi xêrhatina mêvanê xwe bikim. Vê carê ji Almanyayê mamosteyê zimanê Kurdî Mihemed Keleş. Dîsa dubare tu bi xêr hatî bernameyê û spas ser berdewamiyê. Gelek spas ji bo te û spas ji bo bêmevandariya hêja Malî Ava. Û ji Qamişloyê mamoste û nivîskar Alan Ebdullah tu bi xêr hatî bernameyê. Spas dikim saeta we xweş ji bo cara xeleka diduwa. Gelek spas. Her wiha nivîskar û mamoste gelek gelek paşnavê te ne û em nav pîşe navê te ne em nabêjin ma nivîskar Ebdulmecîd Xelef tu bi xêr hatî bernameyê. Nav xêrê de bi saet xweş gelek spas. Gelek spas. Bînerên hêja di xeleka yekê de ji xwe me behsa wêjeya devokî ya zarokan ya nivîskî me kir, me behsa parastina wê kir, me behsa wergekirina wê kir û rewşa wê çawa ye. Anha me hinekî ji aliyekî nêzîktir ve ziravîtir em ê behsa vê mijarê bikin, em ê behsa sazîbûyînê bikin, behsa weşanxaniyê bikin, behsa rojnamegeriya zarokan bikin ku em ketin qonaxa êdî wêjeya zarokan ya Kurda weke wa weke hemî miletên dinyayê pêş dikeve, Ronesans çêdibe, Împaratoriya Osmanî hildiweşe, çapxane li dinyayê derdikeve, ev jî bandoreke xurt li wêjeya zarokan kir û gelek kesan em nabêjin rast sedî sed karê nivîskariya zaroka rakirin ser barê xwe lê hinekî ji dema xwe xebata xwe dana zaroka. Mamoste Keleşka ma ez bo vê pirsê berê xwe bidim te. Rojnamegeriya zarokan xebata ji bo wê hatî kirin. Niha dibêjin yekem nivîsa ku ji bo rojnamegeriya zarok di rojnameya Kurdistan de ya 1897 de ya Miqdad Bedirhan Bedirxan de hatibû nivîsîn, bavê Celadet bi xwe bû yanî Elî Bedirxan bi xwe nivîsek çêkiribû bi navê Delaliya Zarokan helbestek ji zarokan re çêkiribû. Bi wê em dikarin dest pê bikin rojnamegeriya zarokan. Hewar jî Celadet Bedirxan jî û gelek kesayên mîna Cegerxwîn jî gelek çîrok ji bo û helbest ji bo zarokan çêkiribûn. Ez nizanim ka heger em werin vegotineke dîrokî him jî qonaxa wê ya wê serdemê ya rojnamegeriya zarokan em behsê bikin ya wêjeya zarokan wê çawa be? Niha di baweriya min de dema ku mirov dest bi wêjeya zarokan yan jî wêjeya zarok û ciwanan bike li cem Kurdan piçekî zehmet e û mirov pênaseya wê jî piçekî zehmet dibîne yanî ji ber ku Pirs ew e, ew wêjeya ku hatî nivîsandin çi qasî guncav e ji zarokan re yan jî çi qasî serkeftî ye êdî ew mijareke din e lê di baweriya min de wêjeya zaroka ya nivîskî ji bilî yanî serdema modernbûnê de ez diaxivim yanî serdema şerê cîhanê yekem û duyem de ne ez li ser klasîkê neaxivim ji kovaran de mirov dikare bêje dest pê kiriye û ew Pêşketî hêdî hêdî em bêjin wek Rojî Kurd xeleka pêşî jî min qal kir. Bêguman ev kovarana yê mezinan in lê beşên zaroka di wan de hebû heta ku em bigihên Hawarê sala 1932 yan ku li Şamê derket stûneke zarokan hebû û tê de hin caran ji bilî wê stûna hanê dijî mirov li hin derên din jî ku hinek gotar hene li ser zarokan hatin nivîsandin û heta ku mirov were Êdî qonaxa em bêjin nû kovarên bi taybet ji bo zaroka jî derketin. Me got di dema serdema Komara Kurdistanê li Rojhilatê Kurdistanê kovareke taybet ji bo zaroka derket û êdî li Başûrê Kurdistanê jî ev pêvajo li pêş ket bi derketina kovarên weke Kepir û Sivore û gelek kovarên din. Yanî mirov dikare bêje ji kovaran di dest pê kiriye bêtir ji Pirtûkan yanî ya nivîskî ku heger mirov bêje çi cureyên em bêjin helbestî bin bêtir helbestî bûn û çîrok bûn yanî efsane jî carna jê mirov dibîne. Baş e. Ez dixwazim hinekî ez hinekî serhijmara ez bînim navê nivîskara jî bînim zam tev hinek berhemê wan ji bo ku mirov dikaribe vê jî wekî belgeyekê ji bo dîrokê bigire dest. Heger weke me behsê kir Emîn Elî Bedirxan ku bavê Celadete ewî yekem Sirûd yan jî em bêjin helbesta zarokan nivîsîbû di rojnameya Kurdistan de. Ji xwe Ebdirezaqê Osê yan jî Rezo û Konê Reş, Ferhadê Eçmo Rêwiyê her çarê nivîskarên rojavayî ne ku ji bo zarokan gelek xebat kiribûn. Behrem Yûnis heye. Got bi navê zimanê min pirtûkeke perwerdeyê rengîn tev resma wêneya zarokan re amade kiribû. Her wiha Laleş Qaso jî got ji Bakur e, Mihemedê Dehsiwar heye. Pê re jî heger behsa Qefqasya jî û Kurdistana Sor bikin, em eskerê Boyîk ji bîr nakin ku gelek xebateke mezin ji bo zarokan çêkiriye taybet ew strana ku ez zanim wê Kurdistan çêbe ku ser devê zimanê gelek zarokan berdewam maye. Pê re jî Celadet Elî Bedirxan Stûnek di kovara Hawarê de ya di 1932 de derketî bi navê Stûna Zarwan stûnek çêkiribû, feqerek ji dabû zaroka tenê ji berhemên zaroka belav dikir, helbest belav dikir. Helbesta yekê ez bawerim navê Bihara me bû tê de behsê kiribû. Helbest bûn, çîrok bûn, gelek tişt ji bo zaroka belav dikir Celadet. Pêre jî Cegerxwîn helbesta wî ya biçûka re, serhildana mirîşka re gelekî xwest xwe bigihîne zaroka û û rehet û xweş bo wan perwerdeyê zarokan zarokên Kurd perwerde bike mîna wî mîna xanî. Heger em werin behsa wêjeya zarokan ya devikî ya ku bûye belge bûye û hatiye nivîsandin, ji xwe min behsa Ebdurezaqê Osê yan jî Rezo bikin. Go ya çîroka wî Dîko û li Bihinarê û bavê Hepûn û Şengê û Pengê û Finda Şemal. Go her pênc çîrokê go rastî jî tevî go bi erebî jî hatine wergera yekem ji warê erebî Doktor Ebdo Necar, Mehmûd Ebdo Necar wergerandiye. Eva gelkî girîng bû ji bo wêjeya zarokan ku di serdemekê de gelkî lazim bû di sala not û sisiyê de heta 2050 de ku Rojavayê Kurdistanê di qonaxeke asimilasyonê re derbas dibû. Eva çîroka hinekî rihê Kurd Kurdbûyînê vegeran. Pêre jî heger em behsa salê notî bikin, em ê behsa Diya Ciwan bikin ku hinek helbest ji bo zaroka çêkirin. Her wiha Tewfîqê Huseynî jî ê ji Amûdê ku wî jî xebateke baş ji bo zaroka tevî ku erebî bû jî lê hinek werger kiribû ji bo zaroka baş bû. Min ha jî me behsa konê reş kir di not û sisiyê de 1993 yekem berhema xwe ya helbestê zaroka derxist bi navê Sîpan û Jîn piştre şagirtê Bedirxanim derxistibû. Her wiha Ferhadê Eçmo Landik derxistibû. Pêre jî Rêwî Nazê û Diyar derxistibû. Evan hişt ku xebateke baş ji bo wêjeya zarokan ya devokiya ku bû nivîskî û nivîskî jî xebateke baş çêbibe. Her wiha em ê behsa bavê serbest bikin ku hola piçûkan çêkiribû. Em ê behsa Selhê Heydo bikin ku 2015 jî û 2013 jî Sirûdê Bilbilan li nav Baxê Gulan û Şewq û Fener ji bo zarokan çêkiribû. Ez barim heta vê astê baş e, ez ê rê bidim mêvanên xwe jî ku min rê gelekî ji ber wa girt ew jî hinekî behsa vê mijarê bikin. Mamoste Ebdulmecîd heger behsa şanoya zaroka bikin, barim hinekî tu mijûlî karê şanoya zaroka jî. Ji bo zaroka şanoyên baş hatine çêkirin? Piçikî behsa mijarek te kirî zî bikim dûrekî min ser mesela wêjeya şano pirs tê kirin. Ser van mijara pirs tê kirin. Çima van kesa van nivîskara xwe mijûlî wêjeya zaroka kirin? Yanî ji dema bavê Celadet û Celadet û kovarêk derketin Hewar û Kurdistan û ev çima behs hatin kirin ji bo çi? Wan zanîbû girîngiya wêjeya zaroka çi ye. Dema zanîbûn ge ew girîngiya han ew girîngiya han danê û li ser mijûl bûn xebat li ser kirin zanîbûn bê çi lazim ji bo zarokan û çi hewceyî em nage em nabên li ser mesela astê û cûreyê ev em behsa vêna nakin lê ema çima xwe mijûl kirin ji ber ku zanîbûn wêjeya zaroka gelekî giring e. Ji xwe berî behsa şano bikin em ê behsa hewldanên van kesê navdar, nivîskar yên gin bi rastî keda wan pîroz e, ked û kar û xebatê kirin di ber wêjeya zaroka de. Nixasim senet sala 1800 de bavê Celadet bi vî rengî yan Celadet di kovara Hewarê de û Kurdistan û û hewldanên ge ê nivîskarê Rojava jî derketin. Ev karekî gelekî pîroz e. Ev tê wateya ge pirsa çima ev hewldanin kirin ji ber ku zanîbûn girîngiya wêjeya zaroka gelek û pir e. Ji ber wê yekê jî ew hewldanin dan kar û xebatin di vê mijarê dikirin. Ked û kara wan gelekî pîroz û saeta wan xweş destê wan gelekî sax be. Ji zanîbûn ku bi rastî karek zaroka divê bê kirin. Lê ema wek mesela ino ji hevdu derketî û asta wê nave ev mijarek din e. Wekî din jî mijareke mana bê li ser nîqaş bikin mijara şanoyê. Şano jî jûreyek ji jûreyê wêjeyê yê. Ji xwe şanoya Newrozê em behsê nakin ew sketch bûn yanî şanoyeke wek wekî wêjeya devikî ye em dikarin bêjin. Ew şanoya yanî şano bi xwe yanî. Bi giştî ji destpêka şano ji xwe şano xwezayî. Şano xwezayî li pêşiya milet ti sînor di navbera milet û lîstikvan tune ye. Xwezayî nêzîkî wan ji xwe bi vî rengî kêfa milet şanor tê ji ber gê ti sînor di navbera lîstikvan û milet de tune ye. Fe şano bandorekî pir mezin li her kesî dike ji bilî zaroka. Zarok taybet. Taybet me gelekî me wek mesela me tecrûbe çêkirine di çi qeysî xasan wek mesela bê çi tecrûbe pratîk. Di zarokan heya sibê bê filan tiştî ra jî wek mesela gemardan kê. Mesela kilnek sikî yan kaxeteke tiştek cêr bê têx gema cê wê nade belkî mumkin e wek mesela gotin kê di balayê bimîne yan nemîne jî. Lê ema gava kê tê bi rengekî şanogerî Ser sahnê bi yan li pêşiya zaroka bi skêtçik bi şanok bi tu raj wê wê çika hanî wê kaxeta hanî tu têx cê cê gemardankê de ew zaroka ya wê normal wê ji te bigire tu darekî li pêşiya zaroka biçînî ya meselen tu çi karî gelkî xweşik bike exlaqî bike baş bike wê zarok ji mero teqlîd dike yanî te dinere wek te dike. Li malê jî eynê rengî yanî fe mal jî rengekî ji rengê şanoyê gava dê û bav karibin bi rengekî şano çi tiştê li malê bi kar bînin. Dê û bav gelekî karib bandorê li zaroka bikin û wekî din jî gava li ser sahnê be ji xwe bêtir êgê kesêke vê lîstikvaniyê dikin kesên pispor in wek mesela tu bê muxtes in li ser wêjeya zaroka xweşik xebitîn li ser şanoya zaroka nas dikin bê çi lazim e li ser vê dikê bê lîstkirin û çi hevokê çi gotinêke bên Ji zaroka re gava mijwar bigihînin zaroka û çi wate vê şanoya hanê bi dawiyayê bi encama îna merov bigihîne zaroka û ji xwe li dibistana jî ew jî rengekî din e gava mamoste wana xwe wana xwe bibe rengekî şanogerî wê bêtir zarok fêr bibe. Gava dema ez helbestekê didim zaroka belkî mumkin e ez ji war bixwînim yek zarokek raz e yek ez bibe lê gama bibe rengekî şanogerî ew jêr dibe pratîkî Yanî wek dibe mesrehtel minhac yanî bi rengekî pratîkî ew heye gelekî zarok kêfa ye gelekî jêr tê û me gelek tiştê wilo tecrûbe kirin li dibistana yanî ji xwe gava bi rengekî wek mişter got bi rengekî pispor tê deqekî bîne û zarokan hazir bike û li pêşiya wan bilîze bi rastî bandorekî gelekî mezin li zarokan dike û rolekî gelekî mezin dilîze tê bîra min carkê em 2002 bû me şanok ji Qamişlo em em bajara gişa geriyan. Em çûn Hisiça jî mervin min wê şeqê lê hazir bûn digot em çi qeysî hewceyî vî rengê hanin. Em çi qeysî hewceyî şanonik zarokên me perwerde bibin xwezî hero ev tiştên bi vî rengî bên bikaranîn li pêşiya zaroka ji bo barê me jî digot barê me sivik dike ji xwe bala xwe bidê. Digot barê dê û bav sivik dike perwerda şano çim li li. Bandorayê xurtir e ji hemî rengan. Gelekî gelekî jî bandorayê gelekî mezin e. Fe ji bo wilo şanoa zaroka divê mirov gelekî lê miqate be, piştgirîkê gelekî mezin bidê, pispor nabîne li ser ke xweşikmê xebitandin, deqê êgê tê lîskirin gelekî pispor bin. Ji xwe rengê wê jî hene min ji ser got zarok ji zaroka re tê zaroka bînin tê we fêrî şano bike wê zarok wê lîs wê wê deqê bilîzin. Wê zarok bi xwe bibin lehengê şano bibin lîstikvan û ji xwe şanoa mezina ji bo zaroka heye. Yanî mezin deqa şanoa zaroka ew dilîzin. Ew dilîzin. Ji xwe wekî dijî meselen reng dijî hene mesela dûma heye a a lîstoka heye a dijî çi renge meselen lawir. Yanî meselen wek mucesemata li xwe ke û li pêşiya zaroka dibilîze bi rastî cê gelekî bandora xwe dilîze û Barê dê û bava li malê ji gelekî sivik dibû, perwerdeya gelekî mezin e gava xweşik bê bikaranîn. Ev li cem me çitikî nivîskî nîne helbet ne wêjeya me ya zarokan ya şano bi taybet hîna pêş neketiye. Bi zimanê erebî hene yanî bi zimanê erebî hene yanî Ehmed Smaîl tecrûbayê gelekî baş heye di vî mijarê de bi zimanê erebî hene û ji xwe Ehmed Smaîl jî silavê me jêr hene xelatên jî ser asta ereba stendin yanî û şanoyî na jî me bi xwe yanî me gelek şanoyî na kirine bi zimanê kurdî bi zimanê erebî me kirine bi zimanê kurdî. Çi ji me re lazim ana mesele çim bi zimanê erebî çim bi zimanê kurdî wek min got bi zimanê biyanî bi jî guncawbûna yîne ew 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 deqa hanî munasib bi zaroka re. Yanî min ser got bi çi zimanî be dikaribe bîne bike bi zimanê kurdî bi kar bîne û fêdakê bigihîne zaroka û. û bandorekê li wa bilîze û tiştekî xweşik de bigihîne zaroka yê gelekî baş be. Min ji te re got bi zimanê kurdî, bi zimanê erebî Hemed Smaîl baş tecrûbeyê di vî mijarê de hebû. Bi rastî yanî şanoyê zaroka gelekî bandor li zaroka dikin û gelekî nêzîkî wan bûn û karîbû bi rengekî xweşik şanoyê binivîsî bi zimanê erebî. Cem bi zimanê kurdî gelekî kêm e. Em karin bê tune jî. Yanî gava ku mesela ku tu bê jimar tune bi, kem tune bi, keyf tune yî. Gava ku em bê 30 40 nivîskar heta ku em karin bên 10 15 nivîskara xweşik deqê wan hilbijêrin ji bo zaroka ev cem e gelekî kêm em karin bê tune jî. Mixabin. Gelekî lewa çiqas em behsa wê ji zaroka nivîskî bikin ku lewaz e rastî şano ji hemûka lewaztir e mixabin heta niha tevî ku ew ya herî girîng e. Di serdeman hate. Mamosta Alan em tecrübeya te ya nivîsînê em kam bigirin dest biman û em hema biketine wêjeya zaroka ya nivîskî de. Te çi zehmetî kişandin? Te piranî di çi de zehmetî bûn? Xweşiya wê çi bû? Hestê te çi bû wexta got te êdî te biryara xwe da zaroka re binivîsê? Te guh da pedagojiyê yan jî te çi hate bala te te nivîsandin? Dixwazim hinekî vê fêm bikim. Rastî mamoste Di destpêka rahiştina min ji pênûsê re bi xwe ez li tiştê tune digeriyam. Dema 2014 de ez çûm Akademiya Celadet me tê de dît ku roman kêm e. Rastî min li wir dest bi nivîsa romanekê kir. Piştî wê bi heft sala heta ku min bi dawî kir. Ji 2014 heta 2021 jî Fetrenên qut qut yanî ji hevdu qutkirî ez li ser dixebitîm heta ku bi dawî bû. Di nav wêna re çima ku min wilo qut kir min dî ku şano bi yekcar tineyî. Yanî hebûn jî gelekî kêm bû. Wekana mamoste got jî şano pir kêm bû. Min dixwest ku tiştekî daxwaza min ji raştina pênûsê di ku piçekî ez alîkar bim bi pirtûkxaneya kurdî re. Yanî ez bêjim ne tenê daxwaza ku ez xwe bikim nivîskar, ez karibim bi pênûsa xwe xidmeta civakê bikim, pênûsek baş be. Tu karibe bêjî ku min şano gidanî, ez eva ya şano ye. Bandor be, encam be. Şano encam be, pîvanê şano tê de be yan jî çîrokê binivîsim pîvanê çîrokê tê de be. Di vir de ez pê ketêmê piştî ku ji xwe çanda ku Gava ku tê tiştekî ji hevalê xwe re dixwînî ji bo ku tu sûdê jê bigire, ew gerek li cem her nivîskarî hebe. Çi nivîsa ku min dinivîsand ez pêş gelek hevalê xwe dikim, nerînê xwe digotin. Tiştên jê bala min nedikişand ku ez bêjim ka dirûniya zaroka. Bêhtirî xwe belkî gotinên ji zaroka re nebûn jî di nav de hebûn lê bi wan rexneya me hat ew wana jî Min li ser qut kirin, min jê qut kir, ez fêr bûm çi bixebitim îca. Min tenê têkilî navê ser şîretê wan, êdî kaz bixebitim wêjeya zaroka çawa tên nivîsandin, çawa dibin pê re heta ku ev projeya çarperde a şanoya zaroka li Rojava çêbû, rastî jî wek mamoste got ez nabê heye. Yanî proje tenê şanoya zaroka bi zimanê kurdî bê çapkirin û wek gotinê yanî di vir de ez çi dixwazim ku te alîkar hebin, hin nivîskar hebin xwe ji vî karî re vala bikin. Sala çû di pêşengehê de min tenê pirtûkên dirûniya zaroka û reftarê ciwana Me tenê me neqandine ji bo ku ez bixwînim ez wek branş wek îxtîsas li ser wêjeya zaroka bixebitim. Beriyana mamosta jî ku zarok ji sê salî ji û biçûktir jî heta 18 salî gişî jê re dibêjin zarok şaş e vaya. Her zarokek nameyê ku cuda heye eynî branşê dibistanê ye. Çawa ku di refê yekê de hemû sûretin tenê çar gotin tê de yê, di refê di dua, refê siya hin bi hin zehmettir dibe û sûret kêm dibin. Wêjeya zaroka jî meriv karibe li gorî wêna her temenek û dikaribe nameyek wê cudayê tu jê bideyê. Di vir de gelek xebat ji bo wêna divên rastî ez ana Projeya ku derketî şanoya zaroka dikaribê jî ji temenê heşt heta hejdeyî. Yanî hin jê ji ciwana re ne, ji zaroka re nabin û hinik jê jî hene ji zarokên biçûçik re ne, ji ciwana re nabin. Ev tev di hemû bûye wêjeya zaroka. Tevî ku hin kêmaniyên ji alî wêne de, ji alî agahiya de, tecrîba min yekê bû, ez bi xwe dibêjim Wê kêmanî tê hebin. Lê min ev pirtûk çima anîn? Ji bo ku ez li ser bisekinim û ez karibim alîkariyekê bi pirtûkxaneya zarokan re bikim. Gelekî baş e. Hêviya serkeftinê ku dikaribe di gavên bê de pirtûkên baştir binivîsê û bêtir xebateke baştir ji bo jîya zarokan bikin. Spas. Mamoste Keleş, heger werin behsa weşangeriya xebatê zaroka bikin yani em behsa xebata zaroka bi giştî bikin çi xebateke baş heta niha ji bo zaroka bi neyîna te hatiye pêşkêşkirin heger li Bakur bê heger li Rojava bê yan jî li Kurdistanê çawa parça bê li diaspora bê ez nizam rewşa wêjeya zaroka li Ewropayê çawa ye? Ez ê hewl bidim ku ez şirove bikim û heger carna jê mirov dema ku tiştan şirove dike Raman can navê hin kesan ji bîra dike û ez bawerim li min qala kovaran kir û li Rojavayê Kurdistanê jî Ara Zarok jî demekê ji bo zarokan xebat kir ez bawerim niha sekinî heger ez ne şaş bim û rona jî niha derdikeve ji bo ku carna jê mirov dema ku diaxive Raman can navan ji bîra dike û ez hêvîdar im tu kes dilê xwe negire dema ku mirov navan dibêje. Niha bi giştî weşangeriya kurdî ji bo zarokan mirov bi yanî ez ê di orta dika vinoka dibêjim ya kurmancî bi tîpên latînî û erebî çêtir e ji ber ku Ya soranî heta radeyekê hayê min jê tune yî lê ez ê bêjim ya kurmancî bi her du alfabeyê xwe yê ya latînî û aramî yan jî erebî. Mirov dikare li sê yan çar pênc deran dabeş bike yan em bêjin weşangeriya Rojavayê Kurdistanê, Bakurê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê, Zaxo, Duhokê û li aliyê Rojhilatê Kurdistanê, Urmiyê û Makoyê wan Kurdên Ermenistanê yan jî Sovyeta kevn bi giştî û diasporayê. Diasporayê jî li du navendên sereke hene, mirov dikare bêje ya yekê û ya xurt Swêdê ye û piştre piştî wê Elmanya tê, bêguman li derên din jî hene lê Swêd û Elmanya weke navendên sereke ji bo em bêjin zimanê kurdî û wêjeya kurdî jî bêtir têne dîtin û li rex wan jî em bêjin lê li wê derê çapgerî kêm yanî em bêjin çapkirina pirtûkan kêm kariye hatiye kirin li Fransayê jî em bêjin Enstîtuta Kurdî ya li Parîsê. Êdî asta wan çawa ye mirov ji ber ku min hemî nexwendine û ez nikarim nirxandina hemî bikim lê bi kêmanî ez dikarim ji Bakurê Kurdistanê pê dest pê bikim ji ber ku niha em dibînin tevgereke baş li wê derê heye û gelek weşanxane hene ku Çi weşanxaneyên ku bi awayekî taybet pirtûkên zarokan diweşînin weke em bêjin Morî yan jî Hîva heye û weşanxaneyên ku ji bo mezinan kar dikin lê di ber weşanxaneyên xwe yê mezinan jî re pirtûkên zarokan jî derdixin û ew jî gelek in lîsteke gelekî dirêj in. Em bêjin Dara heye, Delal heye, Evesta carna jê derdixe, ABC heye, Spîrêz li bakurê li başûrê Kurdistanê û Pirtûkxaneya Ehmedî Xanî li li başûrê Kurdistanê. Lê min got ez li seriya bakurê Kurdistanê biaxivim. Bêguman niha li wê derê du cûreyên pirtûkan em dibînin derdikevin. Yek jî yê ku Nivîskar bi xwe wan diafirînin û werger jî li hemberî wê heye. Çi wergerên cîhanî bin, yê ku klasîkên cîhanî bin, çi jî wergerên em bêjin çîrok û romanên nû jî dest pê kirine. Lê asta wê çawa ye êdî ew mijarek din e. Yanî mirov dema ku li ser asta wê diaxive, mirov li ser ziman diaxive, li ser em bêjin kvalîtêta berheman diaxive û min gelek yan jî ez gelek caran rexneyên yên ziman dikim. Li Bakurê Kurdistanê min got gelek berhem derdikevin lê min gelek cara jî bi nivîskî jî û devkî jî min rexne kirin û li vê der jî ez rexne dikim. Ji ber ku dema em li ser wêjeya zarokan diaxivin, çima em dibêjin wêjeya zarokan? Ji ber ku ji alî nivîskî de cuda ne ji wêjeya mezinan. Ji ber ku ji alî naverokê de cuda ne ji wêjeya zarokan û ji bo wê yekê jî gelek caran li Bakurê Kurdistanê berhemên ku derdikevin bi kêmanî berhemên ku min xwendine û bi taybet berhemên ku ji alî Weşanxaneya Morî de derdikevin min baş ji wan xwendine û ew berhemên ku klasîkên cîhanê jî wergerandin yan wan weşanxaneyên ku klasîkê cîhanê wergerandine ziman di baweriya min de heta radeyekê ne baş e. Yanî zimanekî mirov dikare bêje him ji alî sererastkirinê de him jî ji alî hûnandina wê ya kurmancî de gelek kêmanî tê de hene û ew jî mirov dikare. Yanî bi min carna jê wilo tê ku dema ez dixwînim bi taybet ji xwendekarên xwe re carna jê ez formên nû didêmê ku ez bêjim kanî ev dixwaze çi bêje yanî kêmaniyên nivîskî gelekî gelek yanî ji alî zimên di mebestan pê. Lê bi giştî heger ku mirov binirxîne bêguman weke destpêk mirov dikare bêje asteke baş e û bi taybet ez dixwazim vê jî bêjim gelekî giring e. Gelek caran hayê em bêjin Kurdan ji hevdû tune ye. Yanî em bêjin mînak hayê Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji weşangeriya Kurdî li Swêdê tune ye. Çi pirtûk li wê derê hatine çapkirin, Ew pirtûkana çi ne, hayê wan jê tune ye û gelek caran jî wilo ye gelek pirtûkên baş hatine nîvsandin û çapkirin lê çapên wan nemane. Êdî naçin pêşangehan, mirov wan li pêşangehan nabîne, ew jî kêmaniyek e. Lê bi giştî ez dixwazim vê bêjim li gorî tunebûna dewleteke kurdî, li gorî kêmaniyên kurdî yan jî tunebûnên me yên siyasî ku heta radeyekê ji alî siyasî di gelek kêmaniyên me yan jî em bêjin hebûneke me tune ye, di baweriya me de ne xerab e, pêngaveke baş e ku ev rêveberiyên kurdî yê ku hene çi Rojavayê Kurdistanê çi jî li Başûrê Kurdistanê ku li ser vê xalê kar bikin, piştgirî yan jî terxankirina aborî ya ji bo çapkirina pirtûkên zarokan. Yanî bi giştî mirov dikare bêje gelekî girîng e ku piştgiriyên daravî ji bo weşangeriya zarokan hebe. Ji ber ku dema ku nivîskarek, ez bawer im niha mamosta Alan jî got, Dema ku tiştekî dinivîsîne, pirsgirêka wî ya sereke ew e ku çawa ez pirtûka xwe çap bikim, bi çi rengî bê çapkirin, wê kî çap bike, wê çawa derkeve û ev jî hemî pirsgirêkên aborî nin. Belê. Spas. Baş e mirov dikare nirxandinek weke te gotî bêje baş e nirxandineke baş bide vê mijara çapkirina pirtûka. Li hayê me rastî diaspora nîne çi xebat li wê derê tê kirin wekî Rojava. Dibe ku xebateke baş bê kirin lê veguhestina wê ji bo Rojava jî em Kurd mixabin em em nizanin xwe bigihînin hevdû. Erê Ram Raman can ez dixwazim bêjim bi rastî ez bêjim bi taybet li Swêdê û li Almanyayê gelek pirtûk hatine wergerandin û hatine nivîsandin jî û ez hêvîdar im ku weşanxaneyên Rojavayê Kurdistanê yanî ji bo ku mirov du caran du karan neke Pêdivî pê tune ye ku îro ez pirtûka mîna Kelîla û Dumna wergerînim kurdî û li başûrê Kurdistanê di riya Spîrêzêr hatiye yan jî em bêjin 1001 şev hatiye bûye kurdî û bi sedên çîrokan bi taybet Spîrêzê gelek pirtûk ji ber ku Mueyed Hayê wî ji wêjeya Ewropayê bi giştî hebû, demekê dirêj li Swêdê mayî, gelek pirtûk wergerandin zimanê kurdî bi tîpên erebî û dema ku ev pirtûkana hene Raman can, pêdivî pê tune ye ku îro Rojavayê Kurdistanê kesin rabin ji nû de wan pirtûka çêkin yan jî yanî mirov dikare bi kêmanî wan werîne û tîpguhêziyê bike yan jî Çapên ku bi tîpên latînî li Swêdê yan jî li Almanyayê hatine çêkirin, weşange, weşanxaneyên kurdî dikarin bi hêz, bi hêsanî ez bawer im ji wan bixwazin û ew kesana wê amade bin ji bo ku bidin wan û çapên nû ji bo wan pirtûkana çêkirin. Yanî ev pêngaveke bi kêmanî di dema niha de gelekî gelekî giring e ji bo Rojavayê Kurdistanê. Baş, hêvî dikim dengê me here kesê pêwendîdar û vê xebatê rastî jî bike. Baş e Mamosta Ebdulmecîd, tu xebata Rojavayê Kurdistanê ji bo Weşangeriya zarokan tu çawa dibînî? Mînak asta wêjeya zarokan dema niha de çawa ye? Sazî çi dikin? Desteya çandê rewşayî çawa ye? Dîwana wêjeyê xebateke baş dike ji bo zarokan? Saziyên zarokan hene? Ez ê bi rengekî berfirûl û bi piçikî behsa mijarê bikim. Çi karekî bê kirin nixasim di Warê zaroka de be pispor jêr dibin. Yek a dua mesela ge aborî belkî hebe. Aborî belkî projeyekê çêkin aborî jêr hebe. Lê ema rotîna rotîna danûsendinê. Projeyek belkî mehek du meh jêr divê em bi sala dixin. Ê bi salkê xin, ê bi du sala xin, ê bi sê sala xin. Rotîna biryayê, rotîna danûsendinê, eşkbûna bikaranîna ev karek li ser dixebitim, gelkî bi hişkayî ez nêzîk dibim. Têkelî ji me re divên gelekî yanî ez meselen li El Îmarat bûm, nefsa cêgê me em çûbûn ji bo romanê, me nîqaş dikir li eynî cî. Kongrek hebû, mutemerek hebû ji bo zaroka yani. Ji bo şanoa zaroka. Nav ereba giş çi kesê pispor di zimanê di mijara şano di warê şano de xebat dikirin, kongir giştik dabûn hevdu anîbûn rûniştibûn. Fe cem e têkelî gelkî kêm in di navbera saziya di yek ya duwa projeyê saziya belkî salê giştî projeyek ya du proje bin jî ew projeya ku mesela çi yanî Ew tiştê ki tê xwestin di wê projeyê de bi rastî em bi cî bînin tune. Gelkî kêmî yanî lawaz e qels e. Ji ber çi em ji ter got min got kesên pispor divê li ser vê mijarê xweşik bisekinin. Pirtûkê zaroka wek min got ne bi wî rengê ki em bînin wela Bi rengê çapkirinayê na divê wilo bû, divê wilo bû, divê wilo bi. Em giyan dema vê dawiyê yanî me pirtûkên li dibistana dixwendin pelên adî bûn, sûretên adî bûn yanî ême çi armanca wê ke ew wêjeya han derkeve. Fe li rojnamegiriyê Di vî warî de em karin gelekî kar û xebata bikin ku em li ser bi rastî em bixwazin armancên bi rastî paqij û zelal em nêzîkî mijarê bin ku mesela bi şefafiyet em nêzîkî mijarê bin em karin gavna gelekî mezin bavêjin lê em a ku mesela zê bînim yanî zê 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 bi nav bikim. Projeyek çêdibin wê hin proje têkeve rengê tîcarî de. Gotiye ke rengekî tîcarî dizê projeyekê çêkim ji fêda xwe re zarok ji bîr ne di bîra min ne di bala min de ne. Ez ji xwe re dibêjim ez bê min projeyek ji bo zaroka çêkirî. Lê hema projeya heta kîjî astê karibe nêzîkî zaroka bike, bandorê li wa bike, çi bi rengê kovarê bi çi bi rengekê çîroka bi çi bi rengê çi bi ew cem hîn hîn em mijaraya pirsgirêk yanî giş dikin bi rengekî tîcarî. Wekî dijî min ji ser got çapkirin jî Gelekî pirsgirêkî wê nihan û pisporê êgê heta li ser wêneyan disekinin cem e gelekî kêm in û dikaribê tune jî tune nê xweşik bi kar bînin. Belkî ew ê cem kesê di warê teknîkê de gelekî xurt e lê ema mêjiyê wî ne û çanda wî ne çanda zaroka yî xweşik ji min re çîroka min wêjeyê sûretê wêneyê ge lazim e ke têxe wê hundirê wê çîrokê de nizane. Divê ez jê re bêjim wilo vaya wilo vaya wilo heta ge Par me projeyek me deh berhem ji mamoste me li her çap kirin di riya diseya çandê re. Deh çîrokê zaroka bûn yek ku yek li ser sekinî. Yê teyîb ev ya ez nivîskar im. Projeyê me hene, romanê me hene, tiştên me hene ez nivîsînim. Belkî 4-5 meha wext ji min xwar. Bes çilo no mesela karê li ser bixebitin deh deh çîrok bûn. Li ser wa çîroka yeko yeko xebitî min li ser sekinî min rojane bi êge tesmîmê dike ez pê rûniştim heta ke me veya bi cî kiriye. Yanî sazî ev karê saziyayî. Karê saziyayî gerek xweşik ser bixebitin, gerek ser xwe ser kar bikin û têkeliya geşik gelekî xweşik bi hev dûr deynin. Li derve navdewletî gerek têkeliya bi dewleta re deynin. Wek mesela mamoste Ana got, ez ê ji wa bipirsim ka çi cem li Swêdê heye. Kurd li her derê hene, li dinyayê bela bûne û wek mesela dibê sazî li her derê çêbûne. Ev konferansa te behsê kir li Dubey çi bû gereke hinekî ji Rojava jî çûbana dîtibana. Çavê we vebûbana, nivîskar nas kiribana. Ew wilo ez bawer im. Têkelî çêbibe, danûstandin çêbibe, şandin ji cem e li vê dike çêbibin, çim ji derve, mesela li Ewropa, çim li welatê Ereba yanî cêg em tê jiyan dikin, nê cêg em têkeliyê danûstandinê pêr dikin, em karin wek mesela got ne hewceyî pirtûkê hatî çapkirin, ez dîsa herim wê pirtûkê çap bikim, wa çapkirî bi zimanê kurdî û ca hazir ez ê ji xwe re bînim yanî û ew jî alîkar in. Wê tacir çi kin wî çaxî? Alîkar in yanî. Tacirê pirtûka wê çi bikin? Alîkar in. Nivîskar jî karin yanî baş li ser bixebitin, nivîskarên ki bi rojê tên xwe vala bikin ji wêjeya zarokan re xweşik li ser bixebitin bi rengekî baş. Projeyê Disteya Çandê ji te bêjim yanî du proje sê proje hene salê yanî bi rengekî baş meselen salê 150 zarok em Pirtûka em em tînin û dixin nav destê wan û ji war dihêlin û em nîqaşê bi war dikin ka çi vê pirtûkê fêm kiriye an na û çi jê sûd girtiye. Çend carkî me bi xwe me perwerdê zaroka dane li gor 15 roja û 20 roja li gelek devera me daye. Lê ema veya tenê têrê nake kesên mutferrix jêr lazim in, sazî mutferrix jêr lazim in. Kovarêk derdikeve bi rengê xweşik tê derkevin yan na. Mişter got em karin gava ge ez xweşik xwe nêzîkî zaroka bikim li taxê ez karim sosyal medya li zaroka qedexe bikim. Ne bi rengê biryarê û zorê, bi rengê lîstokê. Ez karim saetkê ji war diyar bikim di saeta saet pêncê esir heta heftê esir wer mêherin filan lîskê li taxê li kolanê. Li şano em karin gelek hen yani zarok dema gava em diçûn riya xwe bi dibistanê bi wan dixist me digot kî dixwaze bê cem şano 40 50 zarok dihatin. Dihatin me perwerda şano diwan par belkî çar pênc perwerdê şano me. Bila şano nebin lê bila ew zarok çavî yî ve bê bîrwerî. Metanî me ew dixericandin yanî. Zarok ê rewda îsal ê rewda kêmî temenê 5 salî. Me sê perwerde ji war çêkirin yanî. Me ji war çêkirin sê perwerde yê kêmî 5 salî. Yanî meselen her zarokek hevokekê bêjî. Kanî te ez çûm malê tu çima wilo yê hevok hevok her ki zarokek hevokê bê. Yanî Stratejî ev planeke stratejî hişê zarokan vedike û rê dide wa ku di pêşerojê de ji vî mijarê hez bikin. Heta ku dikarim ji ser gom got dikare wî dûrî sosyal medya xwe dikare telefona ji zî bigire dikare televîzyonê zaroka evê tûrî cenê wê bi zimanê erebî bi 4 saeta zarokê me li ber in pirsgirêka ji mer çêdikin yanî dûrî zimanê xwe dikevin dûrî çanda xwe dikevin û dûrî heta fikrê ê mal hundirê malê jî di dûrî çanda kurdî dikevin. Em karin zaroka fêrî va tişta bikin wa dûrî televîzyonê bixin ê bi zimanê erebî wa dûrî sosyal medya bixin wa dûrî televîzyon telefona bixin em karin gava ki proje cem hebe stratejî cem hebe ji destpêkê de em vî karî bikin sazî gerek xweşik bixe Sazî hene ku sazî hene ku projeyê wa hebin ji bo zarokan. Xebatê kirin ev nayê kirin pirsgirêk ev e. Ser gom got desteya çandê ew jî yanî belkî mesela wek dibê proje wek mesela em bê a zarokan Yanî hevala Rewda wê çaxê te dî hevseroka Desteya Çandê bû, pêşniyar kir got tişkî wilo mê bikin lê em wek mesela ala erdil waqa pratîkî îca kesê muxtes jêr divên. Wê çaxê belkî mumkin em hebana em em hebûn belkî vî rengî meşiya ba belkî meselen kesek ne hazir bana bi rengê mesela em têkiliya me bi zarokayî belkî bi rengekî di biçûwa bi warekî di bimeşiyaya. Yanî gava kesek bi vî karî radibe xweşik nêzîkî vî karî bibe xweşik ji vî karî fêm bike wê bi ser keve. Lê ema ez nikarim Min me bîne ser şano. Derhênerkî ku 40 salî ji la ji mezinarê xebitiye, em jêr bê boş te temsîla ya meselen deqek şano ji bo zaroka bi cî werî. Zehmet e jêr. Lê gava ke derhênerek muxtesî şanowa zaroka be xweşik e bi kar bîne. Yanî her kes wek mesela bê nambêj nan bide nambê yanî her kes cihê xwe digire gava ke muxtes be. Wek ana mamoste Galan got, got min ji pêşengehê pirtûkê zaroka kirîn. Ez bi xwe î sal wek mesela min ji pêşengeha pirtûka 85 pirtûk ê zaroka anîn ji çîrokên ji hemû bajarê dinyayê. Tişter dibê ev ev berhema hanê ji eşîrek ji Astralya ev berhema ji eşîrek ji yanî mezin dixwazim bixwînin dev ji zaroka bird. Mezin dixwazim bixwe bi rengekî gelekî gelekî giranbuha û xweşik hatî nivîsandin. Em jî bikarin mesela wek mesela hiqûqa neşir bikarin ji wa bistînin û bînin û ne û perê zêde jê re nabîn yanî pelê zer in. Pelê zer in yanî. Wek va pirtûkê vê divê pirtûka ne yanî ew wêneyên zêde jê re nabên yanî em karin. Lê gava ki proje hebû û karekî xweşik jê re pê kirin. Bîra me de em va tişta bikin mixabin. Ber çavê me ye em nizanin em ser em ser kurmancê weke gotî em ser qulê ve nabin. Belê mamosta Alan girêdayî vê mijarê ez dixwazim em mijareke girantir û girîngtir bêjin. Zarokên ku zimanê Kurdî hat xwînin, dibistanên Rêveberiya Xweser, dibistanên Rojavayê Kurdistanê ku ji refa yekê heta refa bekaloryayê, heta refa dozdehê Kurdî dixwînin hemî. Pirtûk nînin ku bixwînin. Pirtûkê Kurdî nînin. Heger hebin jî çend helbestên ji war bijin helbestên stok yanî nivîskarên ku stok mane helbestên ji bilî klasîk berhemên baş nînin. Roman bin, çîrok bin, helbest bin. Şano bin taybet em behsa qonaxa refê niha û diha û nakin. Em dikarin pirtûkê mezin bixwînin. Pirtûkê mezin baş çêbûne. Lê ji bo zaroka yanî te çar pirtûk çêkir, ara zarok pênc şeş pirtûk çêkir, mamoste Abdulmecîd pirtûkek çêkir, mamoste Mihemed Keleş du pirtûk çêkir. Têrê nake. Yani kovar hebin çiqas hebin têrê nake. Baş e. Gerek em çi bikin? Ev zarok gerek çi bikin? Yani çi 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 sûcê va zarokê re bene? Berî du sala li dibistana Erebistan bûm. Kurdistan. Ana bûye Kurdistan her bijî ji wan re. Xwendekarên me amadayî 10 11 12 me xwest em pirtûkxaneyekê ji wan re ava bikin. Em çûne li pirtûkxaneyên girêdayî me em geriyane, me kirine ji pirtûkên mezina pêv tiştek tineyî, piranê wê jî çanda şoreşê ye. Çanda şoreşê gelo ez ê bidim têxim pirtûkxaneya dibistanê de wê zarokê berî wî li xwendinê wê bixwîne. Gava vê pirtûkê bixwîne wê ne pirtûkê bavê ji wê re jî çekê. Yani tiştekî ew jî rastî welatparêziyeke tiştek çanda şoreşkê yanî divê bê nivîsandin. Lê ji bo wî zarokî gelo wê bandor pê nebe? Berê wê bandor bibe pirsgirêka wê ev e. Zarokek hatî dibistanê ku bixwîne, hatî ku ji mir karekî karekî di avahiya civakê û avahiya welat de bike. Wê rabe wê pirtûkê ji ser çanda şoreşê wê bixwîne wê pê bandor bibe heyde ji xwendinê berde. Li vî alî jî li ser hemû nivîskaran dixwest pêşniyar bikim her yekîtîk hewldana bike pêşbirkna çêkin ku yê karibe ka tiştekî ji zarokan binivîse karibe tiştekî derxe. Mînak ez ê bêjim ana net bar li ser desteya çandê tenê jî giran e. Îro roj desteya perwerdê ez bêjim mîzanîk tiştek heyî ji bo çapkirina branş minhaca. Gelo tiştekî ji bo zaroka tu nikare bixesisînî ev pirtûkê ku ana mamoste qal kir li Elmanya û li Swêdê çap bûne wa bikir, wa bîn vêde û bela bik li ser xwendekarê xwe. Têx pirtûkxaneyê dibistanê zaroka de Ji dewsa got pirtûka me çap dike û salê belkî her salke du sala minhac tê guhertin jî ew pirtûk jê yanî dîsa teklîfe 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 hinekî beşekî ji van vê mîzaniyê dikaribe bid alî û wa pirtûkê ku li Swêdê ê ku berê hevalê me li derve li ser kar kirine ji wan re bikir bi kurdî û bela bik heger nivîskar li vir tune ne. Heta ku pêr pêr mero karibe îca tê teşcîa nivîskarê zaroka bik. Di zanîngehê de zanista nivîsa ji bo zaroka gelo ka heye yan tune ye? Wêje heye. Bes tu çawa wêjeya zaroka binivîsî yan jî wêjeya zaroka tê çi ye? Ka pirsgirêka me di vir de ye. Jêder ka jêder çi ez bawer im xeleka çû jî me qal kir li ser zû gotinok û mamikan. Ka pîvanê wê çi ne? Ez dixwazim çêkim. Ez ê çilo çêkim? Gerek pîvanê wê hebana. Pirsgirêkê me dikevin aliyê jêder de, aliyê aboriya ku em di cih de, di cihê baş de bi kar nayînin. Aborî ez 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 bi yekcar tune na heye. Lê berê wê dikeve ku de? Dikeve projeyên şaş de ku sûdê. Aliyê projeyê şaş de. Mînak ez ê bêjim li ser mijara ku mamoste got em çima nizanin bê li Swêdê çi diqewime. Kovarên me yê li vê dekê. Gelo ji min re dibêje li Swêdê ev pirtûk hatiye wergirandin ê zaroka bi taybet. Ê zaroka. Qenalê me yê zaroka, Zarok TV bi mînak ji bilî wê qenal hebin. Gelo ji min re dadixe vay pirtûkek zaroka çap bûye. Vay filan pirtûk bûye, filan karton mînak. Gelo ev jî dibe? Qenata Zarok TV lê nerim stran e yan jî waneyên ziman in. Ji zêdirî wêna tiştekî ku tu bidi zarok yan jî tu bidi malbata tiştekî tu wa wa agahdar bike tê tune yî. Wek nûçe mînak nûçe ye ji bo zaroka jî gerek hebe. Hîn gelek ji me re ji xwe hîn me behsa karton nekiriye. Karton jî ji xwe êdî dinya karton berda derbasî 3D bûye, 2D bûye, derbasî yani animation derbas kiriye. Êma bûne filman, filmên Hollywood ên zaroka çêdikin. Êma hîna ji xwe hîna neketine wê qonaxa ku em behsa karton bikin, ku em kartona çêkin bi kurdî. Gotinek hebû digo wextê televîzyon derketin pîrekê jî li ber Televîzyonê bû ew qenatên başûr dema ku serxwebûna xwe standin. Fe kartona zaroka derdikevê hewldanê doblacê bûne yê başûr. Fe biqib kurmancî diştexilê. Fe pîrê dê mala Xwedê ava ez nemirim û min dît biqib kurmancî diştexilê. Fe em jî hêvî dikin ku rojekê bibînin biqib kurmancî biştexilê ser televîzyonê. Belê mamoste Keleş ez Berê xwe bidim cem te gavên wergerê gelkî girîng in ji bo Kurda. Gavên doblacê gelkî girîng in ji bo Kurda. Ez nizam neyîna te di vê mijarê de çawa ye? Gerek em Kurd çi bikin? Ji bo wêjeya zaroka gerek em çi bikin? Çi çi tê li ser barê me? Ez dest Raman can ez dixwazim destpêkê li ser tiştek biaxivim. Ew jî êşek e. Belkî ez tenê wek nimûneyekê me lê ez bawer im gelek nimûneyên din hene ku mîna min in. Ew jî rexneyek e bi awayekî yekser bêyî ku ez navê ti weşanxaneyan bêjim. Bi rastî Pirsgirêka li pêşiya gelek pirsgirêk li pêşiya nivîskarên Kurd hene û gelek pirsgirêk li pêşiya weşanxaneyên Kurd jî hene bêguman weşangerên Kurd jî hene ez vê jî dibêjim. Lê ez ê rexneyê li wan kesa bikim ew ê ku ev pirsgirêk li cem wan heye ez ê mînakek biçûçik bînim. Gelek weşanxaneyên Kurdî hene tu pirtûkê xwe belaş didi wan jî ji te re çap nakin. Û gelek hene jî tu tu pirtûkê xwe didi wan û tu perê xwe jî didi wan yan perê te dixwin û yan jî pirtûka te bi sala dixin. Nimûneya wê jî ez im ku ev derdora du salan, du sal û nîvan weşanxaneyek me pirtûkek ne pirtûk e yanî. 522 kertên fêrbûnê ne, kertên wênedar in, aliyek ji wan wêne ye, aliyê din tîp û kitekirina wê peyva ku wêne ye ya wêne ye. Û ev du sal her sal dibêje îro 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 îro. Yanî ev nimûneyeke biçûk e ku weşanxaneyên kurdî hinek ji wan meseleya weşandinê bêtir bi awayekî bazirganiya ke bi nezanî. Yanî bazirganî xweş e lê gava zanebûn û fêmkirina ji bazirganiyê bê yanî ew jî dibe yanî. Lê mixabin ev nimûneya nexweş jî heye. Li ser wergerê yanî mînaka din ew jî dîs ez im û ez bawer im gelek nimûneyên din hene heta niha min derdora çar pirtûkan wergerandiye. Yek ji wan min ji Elmanî wergerand Kurdî û wê em bêjin saziya sponsor ya ku wê ji min xwestibû çap kirin. Û sê çar pirtûkên din jî yên Xorşîd in. Ceger Xorşîd nivîskarekî Kurd e ji Efrînê lê bi Erebî dinivîsîne û gelek xelat li ser astên welatên Erebî stendine. Min sê çar pirtûkî proje ew bû ku pênc pirtûkî ez wergerîn. Me her Çar pirtûk niha bi dawî kirine lê mixabin kesek wan çap nake. Ew jî pirsgirêk tevlî ku pirtûkên ku me hilbijartin û min ew wergerandin ji erebî kirin kurdî, pirtûkên li gorî baweriya min û li gorî ku xelatên stendine jî û li gorî nirxandinê li ser wan hatine pirtûkên gelekî gelekî baş in. Niha Li ser pirsa te Ramancan ez dîs dipirsim. Pirsa xwe carek din ji min bike ji bo ku ez dikarîbim xweşik fêm bikim bersiva te bidim. Pirsa min te bersiva yê da lê ez dikarim gotina te yê dawî bipirsim. Gotina te dawî ji bo bernameyê ji bo mijarê kerem ke. Yanî Ramancan ez bawer im pirsa te ew bû ez dixwazim bersivayê bidim. Niha hat bîra min li ser wergerê. Di baweriya min de alternatîva herî baş ji bo kurdan di vê qonaxa niha de ji ber ku nivîskarên ku ji derûniya zarokan û cîhana zarokan fêm bikin mirov dikare bêje gelekî kêm in yan jî tune ne li radeya ku tune ne lê mirov dikare bêje kêm in çêtir e ji bo wê jî riya herî baş ji bo kurdan û qonaxên ku kurd niha tê dimeşin û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê werger e. Divê ku wergêrên baş bêne amadekirin û pirtûk bêne wergerandin Û ew wergerandinana jî çêtir in ji nivîsandina ji nû ve, ji ber ku ji nivîsandina ji nû ve ew nivîskar dema ku ne amade be ji bo nivîsîna pirtûkan ji bo zarokan dikare ziyanê bigihîn wê civata hanê yan jî wê di cihê wê bihêle yan jî wê li paş bixe wan zarokan. Ji bo wilo jî ez gelekî pê re min ku romanên cîhanî yê modern yê serdema niha ku em bêjin Ne wela yê salê notî hatin nivîsandin yan salê heşteyî na, romanên ku ji du hezaran û vir de hatin nivîsandin ji bo kurdî werin wergerandin gelekî gelekî giring in û ez dixwazim vê jî bêjim Raman Can heger ku derfet hebe pêdivî bi van xalan heye ku li Rojavayê Kurdistanê ji bo ku wêjeya zarokan xurt bibe pêdivî pê heye ku mehrecanê zarokan bêne çêkirin, konferans bêne çêkirin, semînar bêne lidarxistin, pêşbirk bêne çêkirin. û li her dibistanekê rêveberî û saziyên ku pê mijûl in pirtûkên biçûk yan pirtûkxaneyên biçûk di hundirê dibistanan de bêne çêkirin, li kwî derê bin û pirtûkên zarokan ji wan re bêne kirîn û pere ji ji bo pirtûkên zaroka û çapkirina pirtûkên zarokan bêne terxankirin. Baş e gelek spas. Me me pêre pêre jî gotina dê dawî jî me nasî. Spas ji bo ji bo wê. Spas ji bo min. Ji bo min jî. Mamosta Alan gotina te dawî ji bo vê mijarê û bo bernameyê. Rastî ji bo xebatên wêjeya zaroka ez bêjim ez bar navêm ser kesî û kesî berpirsyar nebînim ez xwe berpirsyar bibînim. Îro ez cihê xwe ku bi raştî pênûsê ez erkê ser xwe bikim. Saziya ku xwe dibîne kare vî karê wêjeya zaroka li pêş bixe yan jî piştgiriyê demê bideyê ew jî karibe bar li ji ser xwe hilîne wê berpirsyarî ser xwe hilîne û erk bideyê. Yanî em tev de em giş bi zimanek qurre em dibêjin zarokê me pêşeng in, zarokê me wê ew civakê ji nû re ava bikin lê çi tenê mixabin bi zimanê û guhdanek emelî, guhdanek bi kar ji wan re nayê kirin, ez bi hêvî me ku ev gotin biqulpe pratîk û her kes bi kar û bi emel guhdanê bide zarokên me ji bo êdî em gotina xwe bi cî bînin bi kêmanî, em xwe nexapînin. Saet xweş. Mamosta Mecîd gotina te. Gelek spas ji bo bi rastî mijarekî gelekî zengîn bû, mijarekî Yanî gelekî hêjayê ge mero ser nîqaş bike. û li ser bixebite. Bi hêvîn rojê bên projên hebin ji bo zaroka sazî bêtir kar û xebatê bikin di ber zaroka di ber mijara wêjeya zaroka de germkar bin ji ber zarok paşeroja me ne ew in ê rojên tên yanî karibin kar û xebatkê bikin ji bo vê civakê. Hêviya serkeftinê ji wan dixwazin, em dixwazin çi saziyê hebin cem li vê dekê piştgiriya vê mijarê bigire û pêşgiriya zaroka bigire ger em karibin tişkî baş ji bo wan pêşkêş bikin, gikaribin ew jî gav nebavêjin di pêşerojê de û dîsa jî destê we sax be. Helbet. Ji Qamişloyê nivîskar Ebdulmecîd Xelef spas got mêvanê bernameyê bû, kêfxweş bûm bi hatina te. Spas. Her wiha nivîskar Alan Ebdullah ji Qamişloyê jî gelek spas ji bo ku te parvekirina xwe jî him jî xebata xwe bi me re anî ziman. Spas bo te. Gelek spas. Her wiha ji Almanyayê mamosteyê zimanê Kurdî ew jî wergêr ew jî gelek pîşenavî hene. Mihemed Keleş ango Keleş Keleş tu bi xêr hatî û gelek spas ji bo beşdarbûna te ku tu bûyî mêvanê Qamişloyê vê şevê. Ser çavan, spas ji bo vê mêvandariyê, silav ji bo te û hevalên te yê karmend û mêvanên te. Gelek spas. Bînerên hêja xeleka me li vir digihê dawî em hêvî dikin ku me karîbû hinekî wêjeya zaroka bo bidin nasîn û pêwîstiya wê, girîngiya wê, pirsgirêk û çareseriya wê jî me karibê me li holê raxistibê. Ji min ji Qamişloya Rojavayê Kurdistanê şev baş.